Di bêdengiya daristanan de û pist pista deryayan xweza çîroka xwe vedibêje. Îro em bi hev re vê bangê dibihîzin ku erdê biparêzin, hêviyê biçînin û rêyên pêşerojê bi keskahiya bêdawî û jiyana nûjenkirî ronî bikin. Ev çax û hemû demê we xweş bin guhdar û şopînerên Star FM. Ez Diyale Elî Borema bi xelekeke nû ji programa Jin û Jîngeh. Em bi hêvîna ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Guhdarên Radyoya Star FM, hûn li kî derê dimînin hûn dikarin li bernameya Jin û Jîngehê li ser Radyoya Star FM li me guhdarî bikin. Îro mijara xeleka me li ser çandiniya ekolojîk e. Ji xwe derbarê mijarê de me mêvanek jî girtiye dest. Aniha fermo ser nûça. Desteya Jîngehê ya Kantona Firatê ji bo parastina jîngeh û xweşikkirina wê, daran li Girê Miştenûrê diçînin. Desteya Jîngehê dest bi çandina sedan darên daristanan li ser Girê Miştenûrê a bajarê Kobanê kir. Desteyê 750 darên daristanan li ser Girê Miştenûrê çandin. Ew armanc dikin ku hewayeke baş ji bajêr re peyda bikin û miqdarek mezin ji oksîjenê biafirîne, her wiha qadeke mezin ji keskahiyê zêde bikin. Di heman demê de ew hewl didin ku daran li ser gir û herêmên din jî biçînin. Ciwanên Mala Mardos ya Çiyayên Şingalê bi boneya nêzîkbûna Cejna Cûmayî ya Civaka Êzîdxanê banga çandina daran li derdora goristan û mezelên li Şingalê kirin. Tîmeke ciwanên jîngehparêz bi pêşengiya ciwanên Mala Mardos çalakiyek li dar xistin. Di çalakiyê de ciwanan diyar kirin ku wan pêngaveke paqijkirinê li Şingalê û goristana Şêx Hesen dane destpêkirin. Ciwanan destnîşan kirin ku wan bi boneya Cejna Cumayî 70 dar amade kirin da ku li goristanê biçînin û gotin, Armanca me bîranîna cangoriyan û rûberên keskahî û şînkatiyê li çiyayên pîroz yên Şingalê belav bikin. Dawiyê de ciwanan bang li xelkê Şingalê kirin ku beşdarî pêngava wan bibin û gotin, Ji bo vê xaka pîroz gelek bedel û qurbanî hatine dayîn, divê em liqayî keda wa bin. Rêxistina Xwezaya Kurdistanê li ser şewata jîngehparêz Alan Yûsif daxuyanî da û soza domandina rêya şehîdan di parastina xwezaya Kurdistanê de da. Rêxistinê li ser şewatên li herêma Başûrê Kurdistanê got, Jîngehparêz Alan bi dilsozî ji bo parastina ekolojiya herêma xwe beşdarî şewatên li Hela, Lawa, Maso, Kulo û Nazara bû. Xemsariya saziyên mirovan û paşguhkirina hikûmetê ji xwezaya herêmê re bû sebeba şehadeta Alan. Divê hikûmeta herêmê li mafê Alan û malbata wî ya welatparêz xwedî derkeve. Rêxistinê bêdengiya hikûmeta herêmê li hemberî kiryarên şewatê şermezar kir û wiha domand, Mehek derbas bû lê sûcdarên şewatên bi zanebûn nehatin eşkerekirin. Bêdengiya hikûmetê rê dida dubarekirina sûcan. Lewma divê hikûmet ji bo eşkerekirina sûcdaran dem li dest bikeve tevgerê. Rêxistinê ji birîndarê jîngehê Bêstûn Abdullah re şîfaya lezgîn xwest û soza domandina parastina jîngehê û mafê jîngehparêzan da. Rêxistina Oil Change International eşkere kir ku Amerîka derxistina madeyên bin erd yên petrol û gazê li gelek welatan zêde kiriye. Rêxistinê diyar kir ku Amerîka ji derxistina van madeyan salê 31 milyar dolar veqetandiye. Helbet ev yek li ser hesabê jîngehê û parastina ekolojiya cîhanî pêk tê. Rêxistinê diyar kir ku pêşxistina derxistina madeyên bin erd ji sala 2017 an ve bi qasî du qatan zêdetir bûye. Her wekî din destnîşan dike ku ev yek astengiyên mezin li pêşiya hewldanên kêmkirina karbonê pêk tînin. Li gel wê jî derfetên ji bo kêmkirina bandorên herî xirab yên krîza ava hewayê, ziwabûn, karîsetên xwezayî yên giran, bilindbûna asta deryayê û peydakirina ewlehiya xureka cîhanî kêmtir dike. Yek ji pisporên ku rapor amade kiriya Colin Rees eşkere kir û got, Madeyên xwezayî tên qirkirin û jîngeh tê talankirin. Eger ev rewş dewam bike dê di 50 salên bê de gelek welatên cîhanê li ber karîsetên xwezayî rû bi rû bimînin. Belê guhdarên hêja ji xwe niha biriya telîfonê mêvanek me girtiye dest, mêvana me jî Awaz Silêman e, endezyara çandiniyê ye, ji xwe em ê pê re danûstandinê bikin di derbarê çandiniya udwî yan jî ya ekolojîk de. Dema te xweş bê mamoste Awaz. Ser çava ehlen we sehlen. Tu çawa yî min bi hêvîne tu baş bê. Spas ez baş im hûn baş in? Zor spas. Em spasiya te dikin ku tu bûyî mêvana xeleka me, xeleka programa jin û jîngehê. Ser çavê me ehlen we sehlen. Zor spas mamoste. Ji xwe mijara me ya vê heftiyê jî li ser çandiniya udwiya yan jî em dikarin bêjin çandiniya ekolojîk e. Tu dikarî ji guhdaran re bide diyarkirin çandiniya udwî û ya em bibêjin kîmyawî çi ye yanî çi ferq û cudahî di navbêna wa de heye? Jixwe berê ve yanî berê çandiniya me heme çandiniya organîk bû ew ji bêjin jê re çandiniya udwî di her 50 salê dawî de her 100 salê dawî de taban ev zîraa kîmawî derketiye. Ji bo ew jî teban em niha ferq û cudahiya me navbera wan de bêjin zîraa kîmawî ew ava di derket ji bo întac zêde bibe ji bo teban berhem zêde bibe û ji bo pere jî zêde bibin teban çandiniya organik Îtîmadayê nake şeklekî esasî ser gubreyên xwezayî ye. Weke meselen em bêjin zibilê heywana ye, meselen weke em bêjin kompost e. Teban kompost jî ew jî çi ye kompost? Ew jî zibilê heywana ye û bi pelê daran e û tiştê muxelefatê metbexê ne, xwarin ma xwarinê ne, tiştê zilmê ne. Hemî dixin nav hev de û bi rengekî Yanî wa dixemirênin wa çik dikin dibê weke ew jî weke semadekê. Çi çandiniya organîk jî çi em tê de îstîmal dikin em çi tiştê de çik dikin em dermanên ê ji ê ji mesderê xwezayî. Meselen em bêjin kêzikin hene em jê bêjin mukabeha heyewî kêzikin hene. Bêjin çi jî mesela em ji hinek dara weke meselen kîna ye weke meselen pîvaz sîr hêk wa dikelêne nisbeke mueyen dixin nav avê de pê li mukefeha ew pê derman derman dikê vê çikê. Taban û em çi jî pê de kar tînin ya di zîraa organîk de em her sal em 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 mehsûlê xwe diguherin. Yanî em nefsa mehsûlî ser nefsa erdê nadeynin. Em diguherin ji bo ku ji bo çi? Ji bo ku erda me dem dirêj demeke dirêj me re bimînî. Belê mamosta. Deynên deyn hesû ha. Dixwest ji te pirs bikim yanî çima giring e mirov li vê cûreya çandiniyê vegerê? Yanî giringiya wê nake çi ye di nerîna te de? Çima fêm nakim dengê te nehatim. Çima giring e mirov li vê cûreya çandiniyê vegerê? Yanî çi giringiya wê heye? Çi giringiya wê heye destpêkê. Ev zîraeta kîmawî çi dike? Erdê ji hev de dixe, avê dilewitênê, axê dilewitênê, hewa me hewa me dilewitênê. Ya dî jî ev zîraeta kîmawî heme bi sedemê nexweşiye ye weke kansêrê ye, weke ev jinê ku zarokan nema tênin, weke zarok ku di zikê diya xwe de dimirin, weke nexweşiyê ev ê ê kebdin, ê ê nexweşiyê tenefusî ne heme sebebê nake em em xwarineke ne ne organîk dixwin. Xwarina me heme derman in û heme gubreya gubreya ne xwezayî ye. Ne gubreya xwezayî ye, ne dermankirina vê xwezayî ye. Belê mamosta Awaz. Mamosta Awaz jin yanî em heme dizanin çawa jin ji destpêkê ve heya roja me ya îro jî yanî nimûne tên dîtin ku bi vê çandiniyê ve girêdayî ye yan jî em bibêjin bêhtir giringiyê dide vê cureya hanekê ya çandiniyê û bi demê re ez bawer dikim bi pêş jî xistiye. Di roja me ya îroyîn de Jin çawa dikare dîsa li vê çandiniyê vegerê yan jî vê çandiniyê vegerênê? Taban rola jinê herî esasî ji ber ku jin ew ew rêveberiya şoreşa newlîtîk e, ji re dibêjin şoreşa newlîtîk şoreşeta şoreşa zîraetê ye taban. Jin jî ya destpêka destpêka dinyayê dest pê kiriye Ev şoreş wê wê rêveberiyayê kiriye û zîvirandina wê jî bi zîvirine yanî bi rengekî organîk jî ez dibêjim wê bi destê jinê bê dîsa. Jin destpêkê wê çi dest pê bike ji mala xwe dest pê bike teban. Meselan kesê ku hewşê wana hebin jinê der hewşê wana hebin meselan em xidra xwe ew zebzê xwe li mala xwe deynin meselan. Em ji xwe re hewşa me piçekî mezin bê ji xwe re darê fêkiyê tê de deynin. Mesela em xwe nana deyn, rîhan deyn, bacanê sor deyn. Yanî gelek tişt ji jin dikare di mala xwe de deynê. Û mesela fî hal mesahayê piçekê mezin bû jî mesela mesela got donemekî me heye tiştê zêdeyî xwe jî ez karim bi çipik me jî ez bifiroşim cîrana ez weke berê ez cîranê mesela mirîşkê wa hene ew heywanê wa karim bare bibedilênim tiştê xwe jî. Yanî ew dikarin mesela darê min e ew me gelek min xiyar mesela min danîne mesela min gelek milûxiyê daniye ez karim ew heşk bikim ez bikime mixtelat ez bikime mesela bê tirşone em bikine mureba em bikine tişt em karin min em wana fêdekê fêdeke madî jî dikarin li xwe bike. Jin jî çi aha. Kerim Bêje. Yani jin divê jî mesela gelek mesela jin jî karin di ji xwe re weke niha bêjin sîstema kooperatîv e. Mesela sê çar jin li gundekî bin, sê çar jin jî mesela karin ji xwe re weke sîstema kooperatîvekê çêkin ji xwe re mesela bikine weke ji bêjin weke memeleke biçûçik mesela weke çêke biçûçik ji xwe re bifiroşin ji xwe re feydeke madî li xwe bikin. Ew jin jî çi jî tê yanî jin ji ber ku ew dayik e ew jî zaroka xwe dî dike yanî karibê vê felsefe û seqafeta ya ekolojî karê mesela zarokê xwe bielimîne zarok jî ê derdora xwe bielimîne. Ez mînakekê bêjim keçikeke me piçûk heye ji ber birayên berê li di ekolojî de bû ev hedîqa pêşiya mala me çêkir. Keçika me piçûk jî Dît bavê guh dide hedîqê. Yanî minha zarok tên mesela tên derekê jê dikin ew tiştekî dikin nahêlê xera bikin. Yanî dibo ke seqafet weke çand ji malê dest pê dike ev çand. Yanî dayîk karê mesela zarokê xwe fêr bike ser vê çanda ekolojî ser çanda yanî xwezayî û bê weke yanî yê ji malê dest pê bike ev çanda ku yê çanda xwezayî. Belê helbet tê mamoste ji xwe em jî rastî em hêvî dikin û em rîca dikin ji kesên li me guhdar dikin ji kesê ku me dişopînin jî yanî him di nava malbatê de û him li dibistanan him li kolanan li çi deverê bê ev çanda hanakê bi rê û resmên cûr bi cûr bên peydakirin di nava gel de. Ji xwe em dikarin bibêjin Mijara me jî ber bi dawiyê ve diçe mamosta Awaz. Tu dikarî meselan di dawiya hevpeyvînê de wek şîretna di derbarê vê cûreya çandiniyê de, çandiniya udwî de yanî bi temaşevanan yan jî em bibêjin guhdaran re parve bike. Tu çi dixwazî şîretê li wan bike derbarê vê cûreyê de? Rastî. Yanî niha wed'ê niha û ev guhertina avhewayê û ev nexweşiyê ku derketine yanî tu çê meselen tu çê Şamê nexweşiyê ê kansêrê heme ji Cezîrê ne ji ne yanî heme ji ve vê xwarina heme semad heme semadkirî gubre gubreya kîmawî ye heme dermanê kîmawî ne hewa me hewa me lewitiye yanî ava me gelkî lewitiye. Tiştê xwezayî di nemaye û hemû jî sedemê nexweşiya kansêra û tiştan e. Ez hêvî dikim her kes ji aliyê xwe ve meselen ji aliyê xwe ve bikaribê beramber vî tiştî bisekinê. Meselen em tiştê xwezayî em dişixulin meselen hewşeke em hebê ew meselen berkoneke em hebê min di rê filîne de ez karim ji xwe re tişta deynim. Ez xwarineke paqij tişkî paqij heta ji morê ez bixwim. Ez karibim meselen ez li gund bim ez hema her malek darek darekê deynê yanî wê pir guhertin çêbê di vê di vê avhewaya me de û di vê yanî di vê rewşa ku em ketine de rastî jî dinya hemû ketiye dewletê hawîrdora me hemû ketine ferqa vî tiştî de lê ama ême li weke Rojava weke Sûrî em neketine ferqa vê guhertina avhewayê de û evqas evqas nexweşî û evqas guhertina ku cem me çêdibe yanî di avhewayê de em hîna neketine ferqa wê de. Ez hêvî me demê pêş de projena mezin çê bibin ku em alîkariya xwe bikin û alîkariya vê civakê bikin û yanî ez bêjim em pêşiya vê vê ev telewus jê re dibêjin ev telewus ev guhertina avhewayê em pêşiya yê nakaribin bisekinin. Helbet mamosta Awaz ji xwe careke din zor spas ji bo te ku tu bûy mêvana xeleka me. Her şad û bextewar bê. Kar çava ehlen we sehlen. Hin şîretên jîngehî di derbarê çandiniya ekolojîk de. Gubreya xwezayî bi kar bînin, wek kompost û gubreya heywanan a dermankerî. Da ku axê bê kîmyawiyên zirardar xurek bike. Xwe bispêrin zivirîna çandiniyê. Çandina berhemên cuda li pey hev berhemdariya axê diparêze û kêzikan kêm dike. Dermanên xwezayî yên kêzikan bi kar bînin, weke rûnên nebatî an ekstrakên sîr û îsotê ji bo kontrolkirina kêzikan li şûna kîmyawiyan. Çandiniya cûr bi cûr bikin. Ev berxwedana li hember nexweşiyan zêde dike û kêzikên sûdmend dikişîne. Avê biparêzin, teknîkên avdana dilop an berhevkirina ava baranê bi kar bînin da ku bermayiyan kêm bikin. Axê biparêzin, rûyê axê bi kayê an jî malçê veşêrin da ku erozyonê kêm bikin û şilbûnê biparêzin. Wisa em xatirê xwe ji we dixwazin, bi hêviya ku erd kesk bimîne, çem zelal bimînin û her yek ji me di rêwîtiya parastina gerestêrka xwe ya delal de şopeke biçûk bihêle. Her şad û bextewar bin.